Şerê Efrînê berdewam e û tenê welatiyên sivîl dibin qurbanî. Di beramber de gelek alî ji wî şerî sûdmend in. Bêhtir pê zanîn di vê raportê de. Şer û pevçûn û êrîşên Efrînê di roja xwe ya şazdehan de berdewam in û bi dehan xelkên sivîl dibine qurbaniya wî şerî û neçar dibin malên xwe derbeder bibin. Tevî gef û sozên berdewam yên serkirdeyên pkk û Qendîlê herwiha serkirdeyên PYD'ê hîn ew şer berdewam e û ti karvedan ji aliyên pkk û Qendîlê nîne. Ku digotin em ê Enqerayê biroxînin. Murat Qirêlan, serkirdeyê pkk ser wê êrîşa Efrînê got, pkk berpirsyar e û pkk wên di beriyên pêş yên şer de be. Lê ta niha tenê ciwanên Rojavayê Kurdistanê şer dikin ku piraniya wan yên leşkeriya neçarî bûn. Her wiha Qirêlan gef li Tirkiyê xwar ku ew bişine Enqerayê û bersiva Tirkiyê li Enqerayê bidin. Qirêlan hêviya serkeftinê ji hêzên xwe li Efrînê xwest ku ew yek tekeziyek e ku PYD beşê PKK'ê ye. Ew bêhtir dihêle ku Tirkiye ruşt be ser êrîşa xwe ser Efrînê ku bihaneya şerê PKK'ê ye ku di nava lîsta tîrorê de ye. Li aliyekî din Cemîl Bayik serkirdeyê pkk şerê Efrînê û siyaseta Tirkiyê ya wî şerî bi heman şer û siyaseta Tirkiyê derheqê Abdullah Ocalan bi nav kir. Ku li gorî gotina wî Ocalan ji bo hemû gelên Rojhilata Navîn şer dikir û hizr û felsefeya wî dibe sedema armanckirina wî. Heman şer Efrînê ji aliyê Tirkiyê dibe weko amajeyekî ku şerê Efrînê jî tevî Ocalan ew yek di pirtûk û nivîsandinê xwe de tekez dikir ku Kurd li Sûriyê nîne. Tenê ew Kurdên ku li Sûriyê dijîn ji Bakurê Kurdistanê koçber bûne. Serkirdeyê Giştî yê pkk ji aliyê xwe de behsa xiyaneta Rûsyan li gel wan kir û got ku PYD li Efrînê wê serkeve û wê Rûsyê şermezar bibe ji helwêst û xiyaneta xwe. Çalakvanên siyasî ji van ragihandinên û gefên û sozên serkirdeyên pkk bêhêvî ne, dibêjin ku Rojavayê Kurdistanê bûye qurbaniya nakokiyên pkk û Tirkiyê û qada wan ya şer piştî neserkeftina pkk li Bakurê Kurdistanê ku sodmendiyên wî şerî rijêma Esed e. Ji ber ku di dawiyê de ew ê carek din vegere Efrînê, ji ber ku ji bingeh de wan Efrîn radestî PYD'ê kir ji bo berjewendiyên xwe. Her wiha Tirkiyê jî sodmend e ku wê di nava dewleta xwe de hezkiriyên xwe bêhtir bike da ku di hilbijartinên bê de serkeve. Ta astekî jî pkk ji bo bêhtirkirina alîgirên xwe û xweşkirina nav di dengê xwe û veşartina neserkeftina xwe li Bakurê Kurdistanê sodmend e. Tenê welatiyên sivîl yên Efrînê dibin qurbanî. Û doza neteweyî ya kurdî tune dibe.